بله لسر وی مجارین ها بریا تلیفون دکتر علی صالح میرانی مامۆستای زانینگەها دهۆکێ بمەرەیە دەم باش. دەم باش. دکتۆر ڕاگەهاندنا وا هەڵبژارتنان divê demê de tu çawa dixwînî؟ باوەریان مدانێ هەڵبژارتن هەما هەر شتێکی پیرۆزە، یعنی نێنەرسیە ڕاستەقینا گەلا بە هەڵبژارتنێ سندۆقێ هەڵبژارتنێ پێخویاکردن لێبەلێ ئەو هەڵبژارتنی شەرت و مەرجێ خوا هەنە، یان یەکەمین شەرتێ وێ کو تەڤایە ئەو تەڤگەر ئەو حرەکات ئەو پارتی هەموو بگهێنە ئەنجامێکی و ئەو دەست نیشان بکەن ji wan kesa bê ew kirin. Neko partiyekî tenaxwe teke partî vê biryarê wextê wan wiha bike ew berova jî ji tiştekî dîktatî dibe tiştekî beref dîktatoriyetê çi û qet encamên baş jî nade. Di nerînata de bandora wê çi qas hebe li ser birêveçûna lêvegera siyasî? Lêvegera siyasî hat ragihandin û gelek astenga da bihorî û çêbû û berî çend rojên hewlêrî jî rûniştên çêbû ew avakirina vê lêvegera siyasî ji bo vê yekê bû da ew lêvegera van tişta destnîşan bike qonaxên wa sîstemê rêvaçûna va hilbijartina vê van îdarê he emma ku hege partiyekî tena xwe van tişta bike باوەریان بدا هەما قەت محتاج نەبوو کو ئەو تشتا هەچێبە ئەمە بلا وێ پارتی ئەو هەواڵبەندێ خوا بلا تشتا کردبوو و چوو معنا لێڤەگەرە سیاسی نامینێت. Di nerînata de ev ragihandin ji aliyê peyedê ve divê demê de ne îtirafeke ji wê bi negiringiya lêvegera siyasîyan jê rêkeftina dihokê bi tevahî. Peyede partiyeke siyasiyel ser erdê heye. Projê xwe pêşkêş dike. Ew tiştekî normal e her partiyek projê xwe pêşkêş bike û xelkekî baweriyê xelkê re dike. Lê mixabil ew enekese ka ew ê proja xwe çi heye? Yani ev tiştekî em fêr bûne peyede em ave serê 4 salan e her gavê van biryarê xwe dirêxte û biryarê xwe cêbecî jî dike dilê xelkê bi dilê xelkê nebe. Lê mixabil ka enekese ji bû çi rolê xwe nabîne. Ewan ev proje dirêxist bila biramberê we enekese projekî dî dirêxe. Lê mesele bûye mesele fiil û reddil fiil. Ewan wiha kir em ê wiha kine. Ewan biryarek dirêxist em ê şerê wê biryarê bikene. Ne wiha ye siyaset ne wiha ye. Siyaset ewan projekî xwe dirêxist mawek dest nîşan kir biramberê wa hîn jî projê xwe çêkin. Hîn jî projê xwe pêşkêşî millet kin. Ew millet e wê gavê bizan te ka kîget perjewendiya wan da ye. Ama ewan peyede wiha kir em ê wiha bêjin baweriyan me de ev siyaseteke tû nifame jê neytiye. Yani wek Kurdistana Rojava ewan fêr bûne biryarê we ji wiha ye. Serê waye ewan çi etirafê çi kesî dî nakin lê baş e enekese jî rolê xwe bibîne ew jî projê xwe pêşkêş bike ji ber Doktor enekesê divê projê xwe pêşkêş bike pêncê mehê civîna lêvegera siyasiya û li kantona wan ragihandî hilbijartin dest pê dikin. Divê enekesê çi bike? Amade nebe civîna yan çi bike ji bilî şermezarkirinê? Şermezakirin gotineke û beyaneke tê xwandin û nezêdetir e ser erdê waqe nagire. Yani baweriyan bide enekesê vê ciddiyet vê birûniştinê tevdemê re bike bêjê wa ev em li ser hindek xal hatine rêkxistin rêkeftina me wiha ye. Eger hûn bibînin ser vê eqliyet û zihniyeta hew hûn biryarê we ji cem we be ne hûn me nekin pişikdar şirîkên ve biryarê he hema em ji hev vebin û hewce nake bil hûn ya xwe pêşkêş kin em ya xwe pêşkêş kin. Yani enekese divê biryarekî zelal wazeh bide mewqifê xwe helwêstê xwe diyar bike. Emma ku em ê wiha kiriye em ê wiha dersivê bidin yani ev ne bersive ev ne kiryare ev ne siyasete. Doktor bibûre dema me jî nemaye bi kurtî pirsamiya dawî ev tê wê watê ku pêşeroja Rojavayê Kurdistanê wê tu rêveberiyeke hevbeş tê de tune bê.
تخمينا مدى از پیش بینم نرش بینم از بینم چتکی باش يعني پشتی اوا سرکفتنا کوپانیا هری مزن اوه داویا وان ریدان الحسکه بهوری يعني من باورا کفدن به پیاده به اوانجی او چتک جمع پیدا بویا نیزیک بونا که خواه برف انا کسید بینم تشتي وصل دلتنجش بروف كردستان روج افاتشت كان من باورا يعني قالك سباس جد هوك دكتور علي صالح ميراني ما مستيزانين قهاد هوك تبمربي قالك سباس